Li demê ku hemû welatên Rojhilata Navîn di krîzên siyasî û aborî û ewlehiyê de ne û jin û zarok bêguman pitir ji her kesekî dî rastî zehmetî û derdê giran dibin ji encamê şer û bihevçûnan, yek dipirse gelo mafên jinan di çi ast de ne? Leyla Nûrî Berwarî çalakvana mafê jinan û kargêra Malbendê Duhokê ya Yekgirtûyî Îslamî Kurdistan ji Duhokê bi me re. Leyla xanim gelek spas ji bo demê we. Min dixwest berî her tiştî ez bipirsim rewşa jina îro li Rojhilata yan li hemû cîhanê lê em dixwazin behsê Herêma Kurdistana Iraqê bikin çawa ye? Erê rast e pêşêliyên mafên wan wesa tên kirin ku bi diyarî? Bismillahirrahmanirrahim. Spas bo vê delîvê. Sebaret pisyara te mafê jinê li herêmê rengekê berçav em bînîn roj bo rojê di astekê yê hind basa çîtin ku cihê dilxweşkirinê ye ku ev rûke delîvêt karkirinê di hemî biyavê jiyanê de bo jinê divekirîne. Spas bi Xwedê ev rûkel Herêma Kurdistanê wek layenê siyasî jin ya şiya ya beşdar bîtin id heta astê ku bibîne endamêt mektebêt siyasî id hizbêt xwe de. Dîsan ev rûke me parlemanê hey seroka parlemanî gel cêgireka wî jin e. Me endam parlemanê teyîn jin e. Me pilêt taybet me pilêt midîr ameyê teyîn me wezîrê teyîn. Yanî ev e vê çendê radigehînit ku astê Pêşvebirina kêşa jinê roj bo rojê Kurdistanê li cihê daxwaziyê ye û ya baş e. Belê lê heman dem Leyla Xanim yanî gazinde hene ji komelên mafê jinan, komelên mafê mirovan li behsê kuştina jinan dikin, behsê kuştina keçan dikin, behsê hindê dikin ku gelek malbat nahêlin keç ji wan derkevin. Mesela firejiniyê di Kurdistanê yanî ev hemû ne pêşilî ne bi taybet jî mesela ku raporta me dîtî te jî dît ku hindek bi şanazî behsê mesela hindê dikin ka zelamî maf heye gelek jina bîn sê jina yan çar jina bînitin. Ev e bi tinê ne pêşêliya mafê jinê ye? Nisbet mafan birayê berêz maf têne wergirtin nahêne daxwazkirinê ev rûke mafê min e bo hilbijartina kesekî min divêtin bibîte şirîkê jiyana min ev rûke wek ez kurdek min nedîtiye bavê min bûye rêgir di rêka min de belê bi rengekî bavê min astê wî yê têgihiştinê yê çawa ye. Bêguman ciyawaziya di nav astê rewşenbîrî ya manteqe ji manteqê geleka ferqiya hey. Lewa ew berzebûna wan mafê tenê di zivrî te bo netêgihiştina wî civakê ew ê evrûke pêşîlkariya mafê ne bes yê jinê tête kirinê mafê zelamî jî tête kirinê çinkî wextê îcbar dike divê jinê bide te vî kurî wî kurî jî mulzem dike dibêjtê dê bo te kiça mame te înî an Kiça filan kes înî ber hindê yanî ev di zivrî te ve bo astê wayê têgihiştinê. Leyla xan bibore ez behsê bi taybetî firejiniyê dikim yanî wexto em behsê wê dikin ku zelamî maf heye ev e bi tinê pêşêliya eger bibit bi nimûne zelamek pitir jinekê bînit pêşêliya mafê wê ye mafê jinê bi xwe ye yanî ez vê dibêjim hûn çawa dibînin vê? Baş. Bi nisbet netadbîqkirina û necêbêcêkirina her yasayekî bi rengekê yê yê dirist, nazivrîtin bo xeletiya wê yasayê, belku dê zivrîtin bo xeletiya çespandin û cêbecêkirina wê yasayê ji. Bi kurtî nimûneyekê bo min wê ji wê yan yasaya nimûneyekê bo min bêje. Belê. Tamam. Nimûneyekê ew raporta evrûke hewa nîşa hemî bînerêt xwe day. Ku kesê hene evê dibêjîtin Kurd tirsin neşêmkene du jin û sê jin em Ereb bi xwe bi zelamînî dizanîn ku em kêne du sê û çar û eve şerîetê me ez bînim li gopîtkane têgihiştinê ye li ser boçî firejinî boçî teedud. Teedud ya hatiye yasakirinê ji layê şerîetê îslamê ve bo çareseriya arîşeyekê, ne bo azirandina arîşeyekê, bo çareseriya arîşa jinekê ya zelamekê ya xêzanekê nehatiye bo berzekirina mafê evê jina hene an evî zelamê hene. Boç Leyla Xanim bibûre, boç dê zelamek arîşeyeke civakî çareser ket, boç hikûmet çareser naket, boç desthilatdar çareser naket, boç yasa çareser naketin, boç dê hêlî bo zelamekî kêşeyeke civakî çareser biketin. Bi firejiniyê, bi bi rêkeke belê fermo. Belê belê. Bêguman firejinî teedud an jî jina duyê û ya sêyê û ya çarê wek şerîetê me bisilmanan tiştek e, Rebbilalemînî yê kiriye yasayek belê di gel vê yasaya hene eva Rebbilalemînî kiriye wek mafek ji mafê di zalama ya bûye egerê parastina mafê di jinê nebûye egerê pêşîlkirina mafê di jinê bû çî ji ber çinkî ev şerîetê hene ev yasaya hene nehatiye Yanî cêbecêkirinê nehatiye biryardanê ji layê Rebbilalemînî ve îlla hindek yasayê teyên, hindek qewanînê teyên heger ev merce li tetbîqkirinê nebîtin li dev zelamî û heta bikete jina duyê û ya sêyê şerîet di gel wî zelamî nîne bileks şerîet di bêşte wî zelamî nabîtin. Ev heqê hene tu bi dest xwe ve bibînî di eger ev heqê he bibîte egerê berzebûna hezarehan Baş e Leyla xanim belê eger bi kurtî. Belê kengî zalamê heq heye bikete du an sê an çar. Eger hat û çû misleheteka ya şer'î ev rûke cîhan hindî me dîtî û me gulê bû berî me haliyen em di nav de Nearamiyeke mezin ya seranserî cîhanê hey ev şerê cîhanî ev ê têne rîdanê yê pitir têne kuştinê di şera de zelam in. Wextê rêje jina Baş e, baş e Leyla xanim bi kurtî wextê min wextê me gelek kurt e. Bi kurtî eger bi nîv deqîqeyê. Ev e digel ev e digel bibûre. Ev e digel jiyana hevçerx û bihayên hevçerx diguncêt yan ne? Gelet guncît mamoste eger bi rengekê yê ku çawa Quranê gotiye bihête cêbecêkirinê belku berova jî eger tu bihê beramberî teseddaya vê çi ev e tişteke Rebbilalemînî ya helal kirî di Qurana pîroz de em bisilmanê ema necêbecêkirinayê bi rengekê yasayî û yê metlûb her wekî Xwedê îşaret daye pê ev e ne zivrîte bo xeletiya wê yasayê belku dê zivrîte bo xeletiya netetbîqkirinê ew zelamê neşêt jinekê bi Xwedan ket Wî heq nîne bikete du. Ew zalamê neşêtin eynî Xudan ket wî heq nîne bikete sê û çar. Ber hindê ew zalamê dikete du sê yê tawan Gelek spas. Şerîetî ve. Leyla Nûrî Berwarî çalakvana mafê jinan û kargêra malbendê Dihokê yê Girtûyî Îslamî Kurdistan ji Dihokê bi me re bû. Gelekî spas.